سندروما داونê bi tevahî bandorê li jiyana mirov dike. Ev rewş rewşeke genetîk e û ne nexweşiyek e. Pitkê got sendroma Downê diwelid in, berdêla goyê şaneyê wan di krozoma 21 du heb bin, 3 heb çêdibin û ev sendrom derdikeve holê. Wekî dîn bi navê trîzomî 21 ev rewş tê pênasekirin. Ev kromozoma zêda dikare têsîrî taybetiyên ferdî, jîrbûn û tegihîştina giştî jî bike. Di nav kromozoman da bi hezaran gen hene. Ev gen zanînên got taybetiyê me diyar dikin hildigirin. Ev kromozoma di Downê da bandoreke zêda li têgihîştina zarokan bi awayekî fîzîkî û bîrayî dike û dihêle ev têgihîştin dereng bimînin. Kesên bi sendroma Downê ne dişibne hev, lê ji hev cuda ne. IQya wan di navbera 35 yan jî di 5 hefteyî da tê guhertin. Taybetiyên wan yê fîzîkî ji yê kesên normal cuda ne. Xwediyê rûyekî peht, bêhvileke kokperçiqî, çavînên vekişiyayî mîna bihîvan, qirikeke kin, guhên piçûk, zimanekî gelek caran li derva, dest û lingên piçûk, mista dest de tenê yekxêz, masûlkên bêhêz û bêjneke kin. Ev taybetî gelek caran tên guhertin û gelek caran bi van re pirsgirêkê bijîşkî jî derkevne holê. Ji van zarokan hinek hê bêhtir hewceyê alîkariya bijîşkî ne û hinek jî hê hindiktir. Em nikarin pêşiyê li sendroma Downê bigirin, lê em dikarin berî got zarok çê bibin tespît bikin. Pirsgirêkên got sendromê re tên çareser bikin û alîkariyê bidine malbat û a zaroka. Sendroma Downê di hemû mercên sosyoekonomîk û hemû temenan de çêdibe. Lê hê bêhtir di namzetên dayînkên got temenê wa li ser 3 salî re bê derdikeve holê. İhtimalat dayîkeke 20 salî got bibe xwediyê pitikeke sendroma Downê 2010, ev rîsk di 3 salî de dibe ji 950 nihayek, 40 salî de 100 û ji 50 salî jî dibe ji 10 pitika yek. Ji xeynî temen rîsk nedî jî ji bo sendroma Downê hene. Taybetiyên genetîk û berîn haçêbûna zarokekî xwedî Down rîskê zêde dike. Berî got zarok çê bibe, em dikarin fêm bikin ma rîska sendroma Downê çi ye. Ji bo vî tiştî gelek testê pêderk û lênêrînê hene. Kesên xwedî sendroma Downê ne bêhtir nexweş dikevin û pirsgirêkê wan yên tenduristî çêdibin. Hinek ji van defektên dil, pirsgirêkên zik û rûviyan, pirsgirêkên pergela jêbexşî, obezîte, losemî, demans û tiştê her wekî din. Ev kes bi lênêrîn û nojdariya bi bijîşkî dikarin jiyana xwe berdewam bikin. Em jî heya ji destê me werê dikarin astengê li ber wan kêm bikin û jiyana wa hesantir bikin. Îron kesên xwediya sendroma Downê ne dikarin jiyaneke ser bi xwe bijîn. Ev tişt bi perwerdeyeke rast gengaz e. Ev kes perwerdeyeke bi taybet dixwazin. Ji bo vî tiştî jî helbet wext û xîret dibe. Bi xîret û alîkariya me ew jî heya ji destê wan tê dikarin jiyaneke ser bi xwe, berhemdêr û bextewar bijîn. Ji bîr nekin, hevalên rast kromozoman najmêrin. Lewra sendroma Downê ne kêmasiya kromozomaya, zêdebûneka waye.